Min divêt ez yekem pisyar ji qaymeqamê qeza Şingal Mehmed Xelîl bikem bêjimê piştî kontrolkirina Şingalê yekem pêngava we dê çi bîtin? Roj baş bo Kanalê Rûdaw, supas bo Xwedê bi navê Îdara Şingal û navê xelkê Şingal em supasiyê li cenabê Serok Barzanî dikin û hêzêd Pêşmerga ser daxwaza xelkê Şingal û Êzidiyê Çiyayê Şingalê ke Şingal îro hate rizgarkirin bi destê Pêşmergêd qehreman û ke yekem kes bûn em daxil bûn li gel Pêşmerga Duhîniyê. Yanî tu xwe jî yekem kes bûyî gel Pêşmergê daxil bûn ke me ala Kurdistanê ser qaymeqaymê, meclis beledî, meclis qeda van dan bû. Em li beramber avahiyê bajarvaniyê ne? Bajarvaniya qeza Şingalê dikin. Wekû ke me emrek jî dayî me got lazim e hemû midîrê dayra û xizmetgodarî bên karê xwe bikin jî. Ev ev em dîn rojeke cejn e ke û tiştekî mêjûyê tarîxî ye. Heke pêşmerge xîlalê 48 saeta karî istora DAIŞ li Şingal de û û DAIŞ Şingal bi giringî bo xwe hesab lê mewqeekî stratîcî û cografî ye û pişta DAIŞ şikest bi kontrolkirina Şingal bi destê pêşmerge. Em serê. Belê kak Mehma. Tu nike hatiye nav senterî de. Qaymeqamî mesûlê wehda îdariya vê deverê. Yanî yekem pêngavete ya praktîkî ya emelî dê çi bîtin di evro de wek dewameka fermî te gotî em dikin. Wekû ke xidmetkarê Şingal ez ne qaymeqaymê Şingal ez xulamê Şingar im. Yekem dawê li tîmê tencesî dikin ke Hindek bombe çandin li vê derê de heyne rakin. Em dawê li bajarvaniyê dikin ke van şar'a û van ewa paqiş bikin. Tîmê we yê bajarvaniyê ber ku ev cadê li me dîtîn wêran bûyne, gelek gelek astengî di rê de ne. Yanî dê şên van kelûpela zî vê cadê zî paqiş bikin. Erê wela. Em bi vê pêngavê em dawê dikin li Hikûmeta Herêma Kurdistan û Kak Nêçîrvan Barzanî dikin ke çawa biryar da cenabê Serok rizgarkirina Şingal, avadankirina Şingal û konferansekî îmara Şingal bi dest bêke û seredanekê li çayê Şingalê bike. Em dawê dikin Da cejna me û roja me nû bibe ew dayik û xwişk ji destê DAIŞ xelas bibin. Hindek gundên mayîn li planê de jî ke zûtirîn wext ew gundî jî bêne rizgarkirin. Ew kî ne evê di mayîn? Kî ji deverê ne? Sîba Şêx Xidirê ye, Gir Izêr e, Gir Zerik e, Til Qeseb e, Til Benat e, gundê Koço ye, Hatimî ye, Rembûsya, Rembûsya, evan. Hemîd bîte çend salê ji xaka Şingalê ya nekontrolkirî ji layê hêzên pêşmergeyê ve. Hindek jî tabi'ê îdarî hatîne birîn ji qeda Şinca ji layê layê îdarî ve tabi'î biac in. Wekû deh sedê ke nahya Şingal mayne û yê dîtirê ew jî teqrîben bitir ji 15 sedî ji nahya biac in. Vija me divêt ev devere jî bêne rizgarkirin jî zûtirîn wext da xelkê me li vê derê bê li mal û halê xwe binêrê û em dawet dikin rêka kanalê Rûdaw me bernameyek heye ke berdewamî çawa piştevanî kiriye bernameyekî me ye me dawa cînosaytê ke nasnama Şingal bête cînosayd doh ser biryara cenabê serok û ke daxwaza xelkê Şingal ev Şingal bête parêzgeh. Lana da xedemat jî re ji xelkê re bêne kirin. Rotîna Şingal li gel girêdaya Mûsil ve çûme xêr jê nedîtiye. Me got sindoqeke navdewletî bête, de'meke menewî, de'meke madî ev hatina we hemû piştevaniyeke menewî ye. Hatina dûyî cenabê Serok Barzanî du care hatî ev de'meke em ê bijîn belê. Kak Mehma, tu evro Te dihî hemî rêveberên fermangehên hikûmî yên Senterê Qeza Şingalê agahdar kirin ku bêne dewama xwe ya fermî. Tu jî evro hatiye dewama xwe ya fermî. Bes evro roja wî çekî ne çû ku êdî hîn dest bi avadankirinê û xizmetguzariyê bikin. Yanî bo çi tu tiveng ve û bi sîleh ve hatî? Welayî heta niha jî daymen min dibînin yanî wekû ke min gotî jî em xwe dibînin xulamê Şingal û em xwe dibînin pêşmergekî jê çayê Şingalê. Û em wekû ka me soz da ji xelkê xwe re, her deqîqa Şingal mihtac be em xwîna xwe bexş dikin Şingal re. Hindek dermayîneke pêwîst e belkû em jî beşdariyê pê bikin bi rizgarkirina wê jî ve. Belê îşallah ji îro paş ve hekî wekû çawa Kurdistan li hawara me hat pêşmerge em rêka kanalê Rûdan em hawara xwe digihîne belediyê, şarewaniyê ê Kurdistanê. Bêne avadankirina Şingal û ji sibey wê ve em ê çek daynin înşela bi qeweta Xwedê û cenabê Serok Barzanî û bi hêzê Pêşmerge û miletê Êzîdî înşela Şingala amin e û Şingal wê ta wekû dilê Şingaliya bibe. Avahiyê we me dîtin hemî kavil û wêran bûyne. Hîn ev rike dê tu çiye kîrê dewamê key? Ji min re şeref e ser Hikûmî dê çine kîrê dewama xwe ser blokekî bê muşkile em ê me îman heye lê ne manewiyatên me berz in. Eva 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 ye kerameta çayê Şingalê, eva merdaniya çayê Şingalê. Ti caran Avahiyê bedîl we hene dê çine mala da carê dê kîrê karê xwe Hekî mirov îradet hebê hemû tiştî bedîl heye. Me îradet heye, me bawerî heye. Em ê van bînayetên bi dem re bikine mozîxane da dinya bê binêrê ka çawa Şingal hatiye tedmîrkirin. Mihawile dijminê DAIŞ'î çepel mihawile dikir cografyeta Şingal bête tedmîrkirin. Da diyanetê Êzîdiya li Şingal de bête Şingal asîmeta diyaneta Êzîdiya ye. Çayê Şingalê simbila netewiya netewiya a Kurdistanê ye. Şinga çayê Şingalê remzê diyaneta Êzîdiya ye. Me ew îradetê heye. Me piştevanê cenabê Serok Barzanî ke we'd da xwe, we'd we'd ji me re got, we'dê xwe bi cî anî. Em ê daîrê bedîl, daîre wê eyne ava nefsiyeta beşer, nefsiyeta çayê Şingalê, nefsiyeta Kurdistanê îro nefsiyeteke cejn e, berz e. Her tiştekî ke îradet û tifaq hebe, mirov karê bînayeta çêke û îmaratê çêke û natîhatê sihab çêke û înşala em dawê dikin her şerefmendekî bê Îstîthmaratê xwe li Şingal bike da Şingal wekî Şingaliya û Êzîdiya bivê bête avedan. Kak Mihemed me bi çav dît fermangehên hikûmî, mal kavil bûyne, wêran bûyne, gelek bê serûber bûyne. We di niyet e yanî plana we de heye wek qaymeqamiya qeza Şingalê hîn siyacekê bo hindek avahiyên wêran çêken ku wekî remzek bo xirabiya DAIŞ ya ku li wêraniya wan vê deverê kirî bimînît bo neviyê dihatî bo xelkekî bihête ji derve sibay serdana Şingalê bike. Her tiştekî yanî lazim e mirov çarenûsa xwe ji bîra neke. Ev Şingal bermaya 74 ferma ye. Meqabirên me cemaî ew ê bêne mozîxane, ew ê bête xwîna wan şehîda em ê serê xwe jî re çimîn û ew ziyaretên me, ew mezarata em ê çend ziyaretî bin. Em ê bo wan jî mozîxanekê em ê simbilekê jê re çêkin û evan dera jî lazim e mozîxanek çêbe wekî şandê dewleta tên wekû dinya tê da çi bi serê milet hatiye û çi bi êzîdiya hatiye tiştê ke li devera Şingal de rû dayê ne çû tarîxa wir ne çû devera dîtiye vê carê dijmin bi dijwarî ser vê deverê. Planek heye we biryar daye? Me biryar daye me biryar. Çend ciha ew cih dê kîj bin yê ku hîn dê parêzin wek mûzexaneyê xelbê seredanê bike. Rastî wekî cenabê Nêçîrvan Barzanî seredan li mezara Mîr Şerfedîn kirî sûpas ke we'd da gotê tîmê xwe bi kar bînin û got şingaleke nû bête avakirin û wê dest pê ke wekû ke çawanê biryar dayî meqbereke cemaî bi rêk û pêk bi şêwekî baş ew meqabirê cemaî û bi şêwirdarî li gel mezinêt Êzîdiya û êt olî û ahînî û êlêt eşîreta û museqifa kir ke biryar da meqbereke cemaî ji van komê gor re çêk û rêzgirtinek lê bête kirin û me dawe lê kir. Min nav senterê Şingalê ye. We biryar daye kîj deverê bikene muzexane yanî siyacekê tenê bû çêken xelk tenê sehkete vê kavilî û wêraniyê. Eve eve dam û dam û dezgehê muesesatê dewletê bûn li vêrê. Di Şingal bûn. Minara Şingal vêrê li her derekê ketî çê meqabirê cemaî li vêrê heyne. Em ê bahor Meqabirê cemaî nav senterê Şingalê hene? A me malûmat wê heyne hinekê li meqabirê cemaî li vêrê jî heyne. Nav senterî? Li nav baxçeyê Şingal de heyne. Çend dîv pêşbîniya tewequatê we çend in ew meqbera cemaî? Welaî heta nuha nehatîne vekirin ev meqberê cemaî bes yanî gorê bi kom in yanî. Li ber vê dirê jî me divêt ev ev der wekî bête mozîxanek da wekî dinya tê ça ka çi bi serê xelkê çayê Şingalê hatiye û bi taybet miletê ê Êzîdî ew Kurdê resen çawa çawa dijmin bi ser kar kiriye ka Me hewlî cografiyeta wan winda bikin û diyaneta bilê. Elhemdulillah bi qeweta Xwedê û cenabê Serok û miletê Kurd û Pêşmerge ew dayîgîr ketine bir lingê çayê Şingalê de û xelkê çayê Şingalê de û şeref û kerameta Êzîdiya her wê berz bê û her berz bê heta Kurdistan heye û heta cenabê Serok Barzanî heye û heta Pêşmerge heye. Dihî û ev rû te seredana Senterê qeza Şingalê kir. Dîv tewequatê tu texmîn çend sedê ji xaniyên xelkî wêran bûyne? Welay Şingal bûye Kobana duê bi rastî û ji Kobanê xirabtir bûye jî. Em heta niha wekî amare li ber destê me nîne belê me tîm berdayne înşala em ê ye ke ededekî durust em ê rabin. Wekî bi karê xwe kin tu zanî heta niha me dawa kiriye tîmekî biyanî wî hatî niha karê xwe supasiya wan dikin ke ke evan bomba wan rake tîmekî hendesî. Dîv texmînên hewe çend sedê xirab bûyne? Pitir ji 50 sedê, nîva sedê ji xaniyên xelkê xirab bûyne? Bitir ji 60 sedê jî xirab bûyne. Hema tu bînî wêran e, Şingal wêran e. Me tiştek tê de nehêle. Tiştê ke DAIŞ nekirî jê nehatiye û pê re negihiştiye. Ji ber wê kirê me dît çawanê DAIŞ wekî termê xwe hêlayên, wekî çekê xwe hêlayên. Heta em supasiya hêzê hewpeymanî dikin. Me me bi çavê nêrî teqrîben 50 ewan ewan mucrimê DAIŞ ke revînê Şingal de û hêz balafirê hewpeymanî li biniya Şingalê de derbe lêdan û kuştin termê wan ji kên mayîn. Ew 6 sedê ya xirabûna xaniyan ji layê hêzên firokên hêzên hevpeymanan bûne an ji layê çekên kê bûyne pitir? Welayî bi rastî exleb DAIŞ yanî destê wan tî de hebû û şerekî mezin li vê derê de çêdibû yanî çi hinek der gule lê keftîne ev bingeha ev bingeha hemû DAIŞ tê de bûn û şer tê de dikirin jî vê car li vê rê jî em nikarin bijîn yanî mele belê exleba van ceraîmê hemû ev cerîmê ke hatîne kirin hemû bi destê DAIŞ hatîne heke firo firoxane gulek li derekê da bê jî ew jî çekdarê DAIŞ tê de bûn. Kak Mehma qaymeqamê berê Şingalê tasrîhek dabû gotibû nisbeka xelkê Şingalê yên mayne digel DAIŞ. Ew xelk çi lê hatin? Kî ve çûne? Ew nisbe çend bû? Welahî em ê bîjin her însanekî li gel DAIŞ ew wekû DAIŞ xirabtir e ew mucrim e yanî. Wekû ke dam û dezgehê emnî ew ê karê xwe bikin û li bernameyê wan de ye ke ew nav bêne tomarkirin jî û çi bi rêka dadgeh û çi bi rêka qanûnê bêne bêne tawanbariyankirin jî. Teqrîben çend kes bûn? Welahî bi rastî ez nizanim çend kes bû heta min nizanim ededê wan jimara bes nav heyne em navê di wan geleka jî zanin belke hejmara Em ê ji dam û dezgehê eşayîsê teleb kin û polîsa teleb kin û hizbê ka ew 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 mirov kî ne lê ne. Eger pirsiyareka dîtir ji qaymeqamê qeza Şingalê bikem kengî kareb û bi çi plan dê hêde dabînkirin bo nav senterê qeza Şingalê? Me dawe kir li parêzgeha Dihokê ke zûtirîn wext xeta 33 kîlovolt bête nav Şingalê de. Û em niha bi rêka kanalê Rûdaw dengê xwe digihîn me parêzgehê Dok ke berî ve isbuekê min seredan lê kiriye. Yekem car min gotiye te niha li Sinûnê kehreba mustemir tê bes drop voltage heye yanî li taliya santerên wekû kes endezyariyekî kehrebayî me yanî. Em dawê dikin ke xîlala vî isbuî de zûtirîn weqt jî rêkekê bibînin ew tîmêt kehrebayê bên Da xelk karibê bê vegeriye û jiyana xwe li bajarê Şingalê de. Sedê yan ziyanê tora şebeka karebê ya gihandin gehiştiye ya vê deverê. Hem ye demir kiriye, hem ye demir kiriye. Çû tê de nehêlayne. Çê çê xirab kirîn û çê dizîn. DAIŞ çi li mihewîlata û çi li xêr mihewîlata û çi li transmission line yanî li xitûta naqila hatiye tedmîrkirin. Yanî tu zanî ez wekû ke mihendisekî kehreba ez zanim çend mianatê Ê şebeka kehrebê heyne ta digihête xelkê. Madem tu endazyarî karebê texmîna te çend ziyan gehiştiye tora karebê? Ez bi not sedê. Bitiriş not sedê. Ji ku ji me meblex teqrîben dê çendê hête çêkirin? Welahî wekî ji bajarê Şingalê re yanî bitiriş yanî ez bi herke bitiriş 100 milyon dolar divê ta kehreba Şingal hemû bête dirustkirin. Sebaret avê tora avê çend ziyan vê keftiye diçin dubare avê dabeşî taxa kene ve bi şêweyekê asayî. Ez ez dibînim Şingal hatiye tedmîrkirin ji hemû ji layê xizmetguzarî ve û layê bînayeta ve û DAIŞ mihawle kir mirov xelkê Şingal bête windakirin ji ber vê kê jî kehreb çi kehreb û çi av yanî çi jiyan tê de nemaye bi tiriş ez barkim ke wekû şebeka kehrebê jî bi tiriş 80 sedê hatiye tedmîrkirin belê me îman bi Xwedê heye û me bi hikûmeta Herêma Kurdistanê bi xelkê Kurdistanê û miletê Êzîdî heye heke îrada me qewî em ê zûtirîn weqt van em ser karê xwe em wedê din çû em wedê dine xelkê xwe şev û roj dewam şev û roj dewam het. Te gotî navê min ne Mehma ye, Mihema ye ew xwe yanî navê hewe yê dirist hîn wek Em Êzîdî em Êzîdî navê xwe dikine Mihema. A Mihema li nav Şingal de zav Mihemayê Ebdo tarîxî ye, ez Mihemayê me bi sedan Mihema heye. Yanî navekî pîroz e navê Şingalê de. Ew qehre ew jî ji qehremanekî çe çayê Şingalê bû, mezinekî çayê Şingalê bû berî niha jî. Xelkek çûye derveyî welatî gelekî rûniştvanên sînorê qeza Şingalê nike xelkek aware bûyne tu bangewaza wan dikey careka dî vegerin nav senterî be. Ew xelk ji tirsa ruh de çûye derve û kedî mafê wan ney niştîmanî heye ney netewî heye ney ahînî heye. Dîtin welatê wan hate dagîrkirin, çepelê DAIŞ keç û jin û dayik û xwişk revandin û serî birîn. Ew ji tirsa erz û aîlê xwe. Em sûpasiya ew birayên me ke zilm dîtîn û zor dîtîn û ke berê xwe dayne mirina welata ek erê wela çavê wan ê rêye welatê wan xweş bibe û vegerîn û wan pisporiya ke ji derve û dilma ke ji derve dibînim bên bikine bernameyekî î avadankirina Şingal û Şingalê mînê bo Şingal ye. Şingal wê mînê bo ê Êzîdya, bo Êzîdxanê. Ê wekî bijî Êzîdxan Kurdistan, wekî bijî Kurdistan Êzîdxan. Bi rastî dilê me gelek pir xweş e. Îro wekû cejnekê ye netewî ye, ahînî min nêrin. Hemû pir dilxweş in, însaniyet û mirove ye. Dinya hemû çaverê ye çawa Şingal hate rizgarkirin ev vî wextê bi qeweta pêşmerge. Belê erê wele xelkê Şingalê ji derve jî heke dît mafê wan heye wê vegerîn û mafê wan welatê wan de hebî. Gelek spas birêz Mihema Xelîl. Mihema Xelîl û birêka Rûdaw em gazî dikine kekê Nêçîrvan Barzanî we'dêke daye me avadankirina Şingal bê konferansekî ji me re çêke û Şingal bête avadankirin. Çi de'ma menewî û çi de'ma madî ji Şingal re bête kirin da Şingal Wekî Şingaliya bivê avadan bête kirin. Birêz Mihema Xelîl Qaymeqamê Qeza Şingal gelek spas bo te geştê bê da dubare dê gel me de bû. Me qaymeqam dît avayê we çi nema bû em geşta berî nûke bi şêweyekî rasta xwe. Gelek spas bo birêz Mihema Xelîl Qaymeqamê Qeza Şingalê ku çend peyam di rêka tora medyaya Rûdaw de û çend zanyarî dane me dubare sebaret avadankirin.